Beşê sêyemîn, Gelo Apo muqawil û taşeronê Komara Tirkiyeyê ye? Ji bilî girtin û mehkema Ocalan hem di nava PKK'ê de hem jî di Bakurê Kurdistanê de gelek guherînên mezin hatin jiyankirin. Bi taybetî jî rakirina biryara sêdaredanê de ew guhartine bi leztir pêk hatin. Pêşiyê de gerîla li çiyayê Bakurê Kurdistanê hatin vekişandin. Li Bakurê Kurdistanê sala 1999 heya 2017 bi berdewamî nîqaşa guhartin û nûkirina sîstemê û ji nû ve avakirin hatin çêkirin. Ji bo Kurdan şoreşa mêjikî dest pê kir. Salên 1990 de dewleta Tirk pir bi dijwarî bi ser Kurdan de diçû. Bi deh hezaran bûyerên kujerên wan nediyar rojane rû didan. Lê heman demê de jî vî gelî dikarî xwe li ser lingê xwe bigire. Partiyeke wekî DHP biryara daxistina wê hat dayîn. Ev kesayetên demên pir dijwar re derbas bûyî bi tometeke ku wan paradîgma nû fam nekiriye û bi hêncetên ku cûr bi cûr derveyî siyasetê hatin hiştin. Tenê ne bes DHP, piraniya saziyan çand û hunerê, saziyê jinê bi awayekî aqîbetekî rûbirû man. Ev rêxistinên bi rengên kurdî û berxwedanên ketin nava projeyekê rehabilitasyonê. Di guherînên pir bingehîn de hatin jiyankirin. Kurdistanîbûyîn bi rengê neteweyî jiyankirin wekî fikreke teng û şûndamayî dihat nirxandin. Zihniyeteke dihat avakirin ku li gorî wê gelekî ji peyv hatin guhartin. Termonolojiya berê ya tekoşîna PKK hat revîzekirin. Şûna Kurdistanê Komara Tirkiye, şûna netewa Kurd netewa demokratîk, şûna tekoşîna rizgariya netewî yekîtiya biratiya gelan hat bicîkirin. Abdullah Öcalan mafê Kurdan yê gorî destûra Neteweyên Yekbûyî yanî mafê qedera xwe tayînkirinê li ser navê Kurdan bi kar anî. Mafê Kurdan yê dewlet avakirinê û xwe bi rêvebirinê dewrî Komara Tirkiyeyê kir. Gelo çima? Öcalan yekî miqawil e yan taşeron e? Taybetmendiyekî PKK herî mezin ev e ku dikarî sîstema xwe û taybetmendiyê xwe biveşêre. Dema mirov dûr lê dinêre her tişt normal tê diyarkirin. Lê dema mirov bi çavekî elmî lê binêre qet jê li gor mirov dixwaze kar nameşe û kêmasiyên cidî diyar dikin. Mînak ji bo tekoşîna rizgariya Kurdistanê 40,000 însanan jiyana xwe ji dest da. Lê heman dem li wê parçeya Kurdistanê zimanê kurdî pir lawaz bû û ber bi windabûnê ve diçe. Cihê wekî Amedê ku wekî paytexta Kurdistanê tê nasîn û HDP li wê derê 60% ya dengan bi dest ve dianî lê niha zimanê kurdî pir kêm tê axaftinê. Dûrketina ji zimanê kurdî û entegrebûna wan di gel civaxa tirk de bêtirî xwe li salên 2000ê li gel siyaseta demokratîk zêde bû. Salên 2000an kurdan asîmlasyon qebûl kir û mirov dikare bibêje otoasîmlasyon vê demê de hate qebûlkirin. Belê li Bakurê Kurdistanê helandina nasnameya kurdî peywendiyekê nêzîk li gel peymanên Öcalan û dewletê heye. Di navbera Öcalan û dewletê de peyman hatiye çêkirin. Ev peyman van 20 salên dawiyê de li Bakurê Kurdistanê psîkososyal û rewşa siyasetê jî mirov dikare fam bike. Heman dem notên hevdîtinê di pirtûkên Apo de mirov dikare bi zelalî vê encamê jê derxe. Belêkirina peymanên Öcalan digel dewletê mirov wan dîmenên lêpirsînê de jî dikare bibîne. Pêvajoya lêpirsîna Öcalan pêvajoya dirustkirina peymana dewleta Tirk digel Öcalan e. Sala 1999 dema Öcalan tînin Tirkiyê ew cihê lê dihêt nîmayîşkirin ku lêpirsîn digel Öcalan dihêt encamdan cihê lêpirsînê girava Îmraliyê bû. Çi ecêbekî ku piştî hatî dadgehkirin biryara sêdaredanê li ser hatî sepandin jî lê dîsan jî lêpirsîn berdewam bû. Bi rastî de lêpirsînê pêvajoyekê zêdetir di danûstandinê çêbû. Di armanca wê de jî şirîkatî çêkirin çêbû. Zîndana Îmraliyê bi ewlekariyekê di asta bilind de dihat birêvebirin. Hemû qoncikên wê di bin çavdêriyê de bûn. Jora Öcalan ya lêpirsîn tê de dikirin du kamere li erdê û du li banê hene. 24 saetan ev lêpirsîn û nîqaş tê dikirin û tê de tê qeydkirin. Lêpirsîna wî jî dozgeran pêtir endamên MİTê û artêşê bi rêve dibirin. Lê belê ew kesê ku lêpirsîn bi rêve dibe General Hesen Atîla Oğur e. Heya sala 2011 jî gel nedizanî yê ku lêpirsîn bi rêve dibe Hesen Atîla ye. Dewletê ew kes ku lêpirsîn bi rêve dibirin navên wan veşartî dihêlan. Lê dema sîstema Komara Tirkiyeyê de bedilbûn çêbû, wê demê navê Hesen Atîla Oğur jî di vê pêvajoyê de hate pêş. Atîla Oğur endamekî dewleta Tirkiyeyê giring e, wezîfedarê dewletê ye, ji destpêvekê hatiye bijardekirin. Ji sala 1971an heta 2007an warê leşkerî de xizmeteke dewletê kiriye. Li sala 1981an û vir de li Kurdistanê wekî fermandarê îstixbarata cendirman bû. Anku ew kesekî îstixbaratçî bû, di îmhakirina gelek gerîlayan de roleke mezin leyîstiye. Pir operasyon bi rêve birine. Ew kesekî xwebexşê dewleta Kemalîsta Tirk fikrê Kemalîzmê bûye. Piştî AKP dewlet bi destê xwe ve anî, dewlet ji xeta Kemalîzmê hat dûrxistin. Atîla Oxur jî erka xwe ya artêşê îstifa kir. Ew kes li pêncî heştê 2013 li ser doza Ergenekonê hate girtinê. Yalçin Küçük ku sala 1990 de heya 1998 wekî dost û şêwermendê Apo kar dikir, li gel Atîla Oxur di yek dem de tên girtin û her du kesan baş hevdu nas dikir. Her du bi hev re bûn endamên yek sîstemê anku Ergenekonî bûn. Cuda jî vê jî Hesen Atîla Oxur hevalê dostekî yê Öcalan bi navê Doğu Perînçek bû û sala 2015 de tevlî partiya Doğu Perînçek dibe. Gelo Apo li gel kîjan baskê dewletê peyman çêkir? Piştî AKP hatî ser hukm hêdî hêdî kîmyaya Komara Tirkiye hat guhartin. Paradîgmayê dewletê hat guhartin. Kemalîzm êdî ne nirxekê sereke bû. Hem di nava artêşê de hem jî di nava mîtê de fikrê Kemalîzmê dihate jinavbirin. Ji destpêkê ew baskê ku Öcalan di gel de di peywendiyê û tifaqê de bû, baskê Ergenekonê bû anku baskê Kemalîzmê bû. Ew dewleta nû ya bi rengê AKP'ê êdî derdikeve di navbera peywendiyên Öcalan û baskê Kemalîzmê de. Öcalan jî êdî di her pêvajoyekê hilbijartinê Tirkiyê de agirbest îlan dikir. Ew jî mifa ji bo AKP û şîrîkê wê yê wê demê Fethullah Gülen çêdikir û ku di nava artêşê de bihêz bibin. Ew helwesta Öcalan Kemalîst dilgiran kirin û hêdî hêdî peywendiyên xwe digel Öcalan kêm kirin. Ew peywendî îfşa kirin û ji bo rêya giştî û bi belge ew peywendî eşkere kirin. Destpêkê Hasan Atîla Oxur pirtûk bi navê Min çawa lêpirsîn digel Apo kir nivîsand. Hesen Atîla Oxur dibêje ku Abdullah Öcalan sala 1999 hevalên xwe çawa firotin û çi qas hez ji Mustafa Kemal Atatürk dike. Ji bo ku neyê sêderedan çi gotin û çi kirine min nivîsandine. Ew pêvajoya bi navê aştiyê li şeşî du 2014 de hatî destpêkirin di navbera PKK û AKP'ê de û heman dem peywendiyên di navbera Serokê MİT'ê Hakan Fidan digel Abdullah Öcalan baskê Kemalîstê yê dewletê pir dilgiran kiribû. Wan jî li hemberî vê dîmenên lêpirsînê Apo belav kirin. Ew dîmenê di kanalê Ulusal TV de yê dostê qedîm yê Abdullah Öcalan Doğu Perînçek dihatin weşandin. Weke tê zanîn Doğu Perînçek kesekî bi salan jêr navê çepgeretiyê de jî bo dewletê xizmeteke mezin kiriye. Bi belge kesekî qedîm yê endamê MİT'ê ye, nijadperestekî Tirk e. Lê belê di gel desthilatdariya AKP'ê de li dijî vê pêvajoya dewletê girtiye ber xwe dilgiran bû. Wî jî karta Öcalan bi kar anî û armancê wî dijatîkirina baskê dewletê yê Îslamî bû. Di vê babetê de Öcalan bi riya parêzerên xwe dijî Doğu Perinçek serlêdanek li dozgeriya Istanbulê dike û di vê serdêlêdanê de dibêje ez kesekî wekî hostayê aştiyê me. Ew dixwazin min bêîhtibar bikin. Wekî me lîstika Ermeniyan xirab kirî, em dê vê lîstikê jî xirab bikin. Di wan dîmenan de Montaj hatiye kirin. Li ser wan xalan jî dijî Doğu Perînçek dozê vedikim. Dîmen kurt kurt hatine belavkirin. Rêveberên PKK'ê jî nedixwest ew dîmen werin belavkirin. Lê belê piştî pir zêde bûy neçar man hinek bersivan bidin. Mustafa Karasu digot ev dîmen montajkirin e. Dixwazin serokê me li pêş çava reş bikin. Ji ber wê jî pêwîst e em bêtir serokê xwe xwedî derbikevin. Fikra wî û paradîgma wî ya li hemû qadan belav bikin. PKK bê navber digot ev dîmene montaj in û dixwastin pêvajoya aştiyê ji nav bibin. Lê belê Doğu Perinçek û hevalên wî ev dîmenên Öcalan di gel dewletê teqdîmî yanî pêşkêşî mehkemê kirin û diyar bû ku ev dîmene ne montaj in û Doğu Perinçek bangawazî li parêzerên Öcalan hinek siyasetmedarên Kurd dikirin ku ew bi xwe werin û li wan dîmenan binêrin û Öcalan nas bikin. Ew dîmenên ku peywendiyên Öcalan û dewletê eşkere dikin. Ji bo mirov dîroka PKK ya tekoşîna Bakurê Kurdistanê fam bike, gelek zanyarî tê de hene. Ew hoqobaziya di navbera Öcalan û dewletê de heye êdî eşkere dibû û nedikarî wê yekê perdepoş bikin. Gel mirov wan dîmenên Öcalan û notên hevdîtinê wî bîne li gel hev, mirov dê bibîne ku Öcalan gelek soz dayne dewletê û ji aliyê dewletê jî ve hatine erkdarkirin. Erkên Öcalan yên miqawilî, taşaroniyê. Di wan vîdeoyê Öcalan yên lêpirsînê de Öcalan wiha dibêje. Fazla bir şey istemiyorum. Sınırlı çalışma araçları isteyeceğim ve tartışıp planlayacağız. Uygulama için sınırsız güç var. Şimdi bunlar direkt devlet yapamaz. Şimdi neden çok önemli? Direkt Türkiye kendi şey, şey yapamaz. Zor biliyorsunuz. ABD bile dünya gücüdür. O bile taşeron kullanır. Taşeron, başka çaresi yok. Başka çaresi yok. Sen bu konularda uzmansın taşeron kullanma konusunda. Dünyada Veya taşeron olarak. Taşeronluk yapma konusunda uzman olduğun için bu konuda bize yardım Nûnerê dewletê û Öcalan di babetê miqawilî û taşeronî de li hev kê hatin. Gelo erkê Öcalan çî bû? Di armanca peymana di navbera Öcalan û dewletê de ji bo xurtkirina Komara Demokratîk karkirinê, Öcalan dibêje, Ez ê bi can û dil vê bikim û ez nahêlin tu aliyek din Kurdan ji bo xwe bi kar bînin. Di wateyeke din de jî gotina Öcalan pêwîst e wiha bihêt xwendin, Ez ê peywendiyên Kurdan digel hemû hêzên din qut bikim û dê wan mehkûmî dewleta Tirk bikim. Tiştê Apo bi dengê xwe gotî ev e. Yine bir olay yaşanıyor. Dikkatinizi çekiyorum. Eğer Kürt olayını biz Türkiye'ye sağlam bağlayamazsak Orta Asya yolu kapatılacak. Bunu hiç unutmayın. Ermenilerle bir arada şu anda girişti. İşte Rusya devriliyor. Niye gitti adam? Şimdi Ermeni, İran, Rusya ittifakı kesilecek. Apo girîngiyeke pir mezin dide ser mezinkirina Tirkiyê û wiha dibêje. Niye 100 yıldır, 200 yıldır sürdürüyor? Evet. En son bütün dev, dünya devletleri Türkiye'yi bununla zorladı. Şimdi şey tersine dönüyor. Türkiye bunlarla dünyayı, bütün bölgeyi bir defa kontrol altına alacak. Rusya'yı kontrol altına alacak. İngiltere bitti. ABD ikinci plan. Onun için diyorum Türkiye büyük kazandı. Ew hesasiyeta Apo ya parastin û pêşêxistina Tirkiyê di bin her zirûfan de berdewam kir. Li hemî parêznameyên xwe de şûna ku qetlîamên dewleta Tirk yên Geliyê Zîlan, Dêrsimê û gelek cihê din encam dayî mînak bide, wekî ku nehbar modernîta kapîtalîzm, Yekîtiya Ewropa, Amerîka û Îsraîlê de nîşan dan. Şûna ku faşîzma Tirkî gunehbar bike, hiqûqa Ewropa tawanbar dike. Yanî tiştê ku pir felsefî û dîrokî tê xuyakirin. Bingeha xwe de ji bo pecaftina faşîzma dewleta Tirk e. Öcalan jî bo mezinkirina dewleta Tirkiyê erkên destê wî ve bi cî dike. Herî dawiyê dûy pêncî 2019 de bi riya parêzerên xwe li derbarê rewşa Sûriye û Rojavayê de wiha dibêje, Kurd pêwîst e hesasiyetiya li Tirkiyê li ber çav bigirin. Kurd wê bibin xwîna taze ya komarê. Dema mirov wan vîdeoyên lêpirsînê temaşe dike, dibîne ku Öcalan ji bo dewletê çawa wekî stratejîsyenekê harîkar dibe. Peymana Öcalan ya destpêkê daye dewletê ku gelê Kurd ji bo xizmeta dewletê Tirkiyê amade bike. Li ser vî babetî wiha dibêje. Sonuca bakacaksınız. Burada ben oyun oynamayacağım. Eğer devlet bana hizmet imkanı verirse, çok açık söylüyorum, inanılmaz gelişmeler ortaya çıkacak. Ben dün şeyi söyledim, yani doğudaki halkın Cumhuriyetin taze kanı haline getirilmesi söz konusu. Beğenmediyseniz, beğenmediysek modeli ne yaparsanız yapın diyor. Ne plangeriya navdewletî ye, vegera malê ye. Belê nakokiya herî mezin di vê derê de ye, ew kesê ku dibêje ez rêberê gelê Kurd im. Pêşiya dewletê naxwaze peyva Kurd bi kar bîne. Şîna ku dibêje Kurd, dibêje gelê Rojhilata Tirkiyê. Ew peyva gelê Rojhilat peyveke ku faşîzma Tirk û Kemalîzm bi kar tîne. Li gorî wan Kurd nîne, belku Tirkên Rojhilat hene. Öcalan jî nefsê peyvê bi kar tîne û ji vê peyvê zêdetir jî dixwaze gelê Kurd bike xwîna nû ji bo Komara Tirkiyê. Komarê wê pê mezin bike û xizmeteke baş ji bo Komara Tirk bike. Di heman dem de di wa vîdeoya de Öcalan li ser babetê Kurdbûna xwe de jî wiha dibêje. Halis muhlis bir Kürt filan da değilim. Yani ben milliyet itibariyle dediğim gibi böyle aile, ana tarafı bir, baba tarafı bir olan şeylerim. Kendimi her Türk'ten daha iyi Türk hissederim yani ben onu her zaman da söyledim. Hiçbir milliyetçi Türk hatta benden kendini daha iyi Türk saymaz. Belê ew plangeriya navdewletî ya tê behskirin û berxwedanvaniya mezin ya ji bo Abdullah Öcalan tê behskirin ev e ya ku niha me behs kirî. Öcalan nebûye qurbanekî plangerekê navdewletî. Öcalan vegeraya mala xwe û wetanê xwe, ji bo dewleta xwe ya Tirk jî ji her demê pêtir bi biryar xizmetê dike. Beşê me yê çaremîn de em ê behs li wê yekê bikin ku Öcalan bi ti awayî Kurd xistin bin xizmeta dewletê. Gerîla li sala 1999 de di kîjan zirûfan de şûnda vekêşan? Kî bûn li dijî Apo derketin? Öcalan di lêpirsîna xwe de navên kê dan dewletê? Öcalan sifatê rêveberiyê çawan wergirt? Em ê wan binivîsînin.